Ferhat Hemo Rûdaw, Qamişlo. Belgefilma Ferhat Hemo. Piştî karê wî yê salekê û heft meh û 15 rojan, nûçegîhanê Tora Medyayî ya Rûdaw li Cizîra Rojavayê Kurdistanê Ferhat Hemo li gel wênegirê Rûdaw Mesûd Eqîl di roja 15 meha Berçileyê sala 2014 de di dema kar de li ser riya di navbera Qamişlo û Til Koçer de ji aliyê grûpeke çekdarên DAIŞ'ê ve hatibûn revandin. Wênegirê Rûdaw yê wê demê Mesûd Eqîl li ser revandina xwe û Ferhad Hemo dibêje ku derdora şeş çekdarên DAIŞ'ê ew li nêzîkî bajarokê Til Elo revandibûn û destpêkê ew biribûn bajarokê Til Hemîs û li wir lêkolînê û êşkencekirina wan dest pê kiribû. Û di pişt re ew biribûn bajarokê Şeddadê yê li parêzgeha Hesekê. Belê bûyer wisa çêbû ku roja pazdehê heyva 12 sala 2014 hevkarên Ferhad û ez me biryar da ku em biçin hevpeyvînekê li gel hevserokê Kantona Cizîrê Hemîdî Dehame Cerba re bikin. Me ji Qamişlo berê xwe da em biçin Qesra Wîna ya ku li gundewarê Til Elo yê girêdayî bajarokê Til Koçerê ve. Em ji sînorê Qamişlo derketin, em bi rê ketin ser otostrada ku girê dide bajarê Hesekê bi Til Koçerê ve. Mabû şixulê pênc ta deh kîlometre ta ku em bikin Til Elo, em rastî kemînekê DAIŞ'ê bûn. Nêzî şeş kesên çekdar yên DAIŞ'ê di wê kemînê de em rastî wan hatin. Diyar bû yekser ku em rojnamevan in ji alav û kamîreyên ku bi me re di otombêlê de ev tişt nas kirin. Em destgîr kirin, em birin di cî de em birin bajarê Tilhemîs, bajarokê Tilhemîs em birin zindanê li wir malik bû, kiribûn zindan, em tê di sê roja hiştin. Li wir eşkence û lêkolîn dest pê kir, dest pê kirin pirsa ji me bikin, em bi kêr kar dikin, ji bo çi em bi rê ketine, Kanala me ya kê ye û ji van pirsên ku dixwestin nas bikin. Piştî sê roja em veguhestin bajarê bajarokê Şedadê, li wir jî nêzî 40 roja em man di zindanê de çend caran em ji hevdu vediqetandin hevkarê min Ferhat û ez çend cara jî em dixistin yek jûrê de. Ferhad Hemîd Hemo di 18 Îlûna sala 1989 de li bajarokê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye û ew xwendekarê sala pêncan di Kulîca Endeziyariya Çandiniyê de li Zanîngeha Ferat ya Hesekê bû. Ew zewicî ye û di temenê xwe yê 25 salî de ji aliyê DAIŞ'ê ve hatiye revandin. Hevseroka Yeketiya Ragihandina Azad li Rojavayê Kurdistanê Evîn Yûsif li ser çarenûsa Ferhad Hemo dibêje ku ew jî meraq dikin ku çarenûsa wî bizanibin û tevî hewldanên wan ji bo diyarkirina çarenûsa Ferhad Hemo lê ew negihiştine ti encameyê û heta niha çarenûsa wî nediyar e. Ji bo hevalê me ê rojnamevan Ferhad Hemo bi rastî em jî mereq dikin em nas bikin bê rewşa wî çi ye. Ji 2014 de ji xwe agahî li ser wî na tune ne. Kes nizane bê li kî de kê ye, kes nizane bê rewşa wî a tenduristî çi ye. Yanî derbkê de ti agahî tune ne. Me tewasul bi malbata wî kir, diriya birayê wî re me tewasul birayê wî kir, birayê wî Aras. Bi rastî wî jî yanî ji me re got got agahî ji me re nehatine got carna agahîn cuda cuda tên lê ne rast in. Yanî hinek dibêjin di bin eşkenca de ye, mumkin wefat bûbe, yanî mumkin di bin eşkence de hatibû kuştin û hinek dibêjin jî mumkin e ji Rojava derxistine. Yanî agahî giş ne zelal in û tişkî muekked tune ye. Ji ber wê jî bi rastî em jî yanî em Me têkilî hinekî bi aliyê Hêzê Sûriya Demokrat re kir di demê rizgarkirina Baxozê de. Wî çaxî me got îhtîmal heye û hevalê me Ferhat mumkin e êsîr bi li di nav wan êsîrê gi hatin rizgarkirin li Baxozê. Me got îhtîmal ew jî di nav wa de be. Ferhad Hemo di yekê Gulana sala 2013 de li Tora Medyayî ya Rûdaw dest bi kar kiribû û di xuleke rahênana nûçegihanên Rûdaw de beşdar bûbû û li ser destên rahênerên Ewropî fêrî karê nûçegihaniyê û amadekirina raporên televîzyonî bûbû û heta roja revandina wî ji aliyê DAIŞ'ê ve ew wekî nûçegihanê Rûdaw li Cizîra Rojavayê Kurdistanê li ser karê xwe bû. Şandeke ji Parlemana Denîmark seredana Rojavayê Kurdistanê dike. Derbarê seredanê serokê wê şandê di kongereke rojnamevaniyê de axivî û got, Sedema seredana me ew e ku em karibin bi çi şêweyê alîkariya Rojavayê Kurdistanê bikin. Ferhad Hemo Rûdaw, Amûdê. Nûçegihanê Rûdaw Ferhad Hemo û wênegirê Rûdaw Mesûd Eqîl sibeha roja duşema 15 meha danzdan ji bo amadekirina raporekê berê xwe dabûn kar, li derdora demjimêr yanzdehê sibehê grûpeke DAIŞ'ê li ser riya di navbera Qamişlo û Til Koçer de li başûrê bajarokê Çilaxa kemînek danîbûn û ew herdî girtibûn û revandibûn. Me agahî da hêzên Qesedê, rêveberiya Qesedê û me têkilî war kirin, me got hûn karibin Ji me re tekîd bikin bê di nav êsîra de ye ya na. Bi rastî piştî du roja bersiv ji me re hat ku ku em geriyane di nav lîstê navê gi hatine rêzgarkirin. Ku kesên sivîl hebûn, kesên êzîdî hebûn lê Ferhad Hemo ne di nav wa de bû. Wan jî wek îhtîmal danîn ku mumkin e ji ber gi zû de ye ji 2014 de wextî yanî ketiye sala şeşa de. Û mumkin e ji vê dekê wî derxistibin yanî birbin cihên cihên di birbin Iraqê birbin dewletek di yanî go ew ne di nav wa de bû go lê em ê demê tehqîqê bi bi kesên esîrê DAIŞ re bikin go em ê hewl bidin em pirsa wî jî bikin. Bes heta ana ti agahî tune ne bi rastî ti melûmat li ser Ferhad tune ye. Ne li cem me jî ne li cem Hêzê Sûriya Demokrat. Em bi hêvî bûn agahîn hebin tişkî em rewşa wî na fêm bikin yan em zelal bikin lê zêdî wêna bi rastî ti agahiyê ê zelal ji me re der nehatine û em hîn jî hewl didin em nas bikin bê ew li kû dekê yê û wek me jî wek Çi saziyê ragihandinê hene wek hevalekî me ye. Bi rastî em dixwazin yanî rewşa wî na bê naskirin û em bi hêvî ne jî yanî heqîqeta wê na derkeve û û bi silametî yanî vegere nav ehlê xwe û nav aîla xwe ye. Di pişt re Mesûd Eqîl di roja 21 Îlûna sala 2015 de. Di proseyeke bihevguhertina girtiyan di navbera Yekîneyên Parastina Gel YPG û DAIŞ'ê de bi navbênkariya Serokeşîrên Cizîrê li bajarokê El Hol serbest hatibû berdan, lê çarenûsa Ferhad Hemo diyar nebûbû. Mesûd Eqîl dibêje ku di destpêka revandina wan ji aliyê DAIŞ'ê ve ew û Ferhad Hemo di yek zindanê de bûn, lê di roja nehê Adara sala 2015 ew û Ferhad ji hev hatibûn cudakirin û ew roj cara dawiyê bû ku ew û Ferhad Hemo hev dibînin. Kesê DAIŞ'î yê ku lêkolîn dikir, daxwaza vê yekê dikir. Hindek car nedixwestin em bi hevdû re bin tiyek jûrê dû hindek car normal bû ev tişt. Piştî 40 rojî han em veguhestin bajarê Reqayê, zindana mezin ya ku di yarîgehekê de bû. Jêr digotin Xula Yazda. Li wir em nêzî sed rojî ez mam. Ji wan sed roja nêzî deh 15 roja ez û hevkarê xwe Ferhad di yek zindanê de bûn. Ji ber em xistibûn zindanê tekane de. Car caran em dîsa ji hevdû veqetandin, dûra dîsa em hevdû xistin yek zindanê. Ji wir roja nehê Adarê bû, nehê Adara 2015. Hevkarên Ferhad ji cem ji zindanê birin û ez tenê mam di zindana tekane de ew ew di wê tarîxa han de nehê meha siya 2015 cara dawî bû ku em hevkarê xwe Ferhad didît di zindanê de bi dû de ji wir ez veguhestim piştî sed rojî veguhestim bajarê Tebqayê li wir ez nêzî 20 roja mam bi dû de ez veguhestim bajarê Babê li wir nêzî 56 roja mam. Bi dû de veguhestin bajarê Minbicê, nêzî du heyva mam. Bi dû de dîsa li veger ez vegerandim wan bajara ta ku ez nêzîkî Hesekê bûm û li wir ez şervanên YPG'ê ez azad kirim. Li ser hevdû rojê ku zindanê dimam 280 roj bûn teqrîben. Ji wan roja kêmî heyvekê bû ew rojê ku mû hevkarê xwe Ferhad me bi hevdûr derbas kir di zindanê de. Bi dû de min gelek caran min pirsa wîna dikir ji wan çekdarê DAIŞ'î yê ku zindan bi rê ve dibirin min dipirsî ka li ku yê çarenivîsa wî çi ye. Qet bersev nedidan. Bersevên wan jî Kes yanî min bi xwe tê nedikişt ji gotinên wan bê çi dibêjin. Her dem hewl didan ku gotin nabêjin ku meriv tişkî ji wan fêm neke. Wek dibê şerek psîkologî bi me re dikirin. Gelek dezgeh û saziyên medyayî û yên berevanî û parastina mafên rojnamevanan yên xwecihî û cîhanî revandina Ferhad Hemo şermezar kiribûn, ji wan jî rêxistina nûçegihanên bê sînor revandina Ferhad Hemo û Mesûd Eqîl protesto kiribû û daxwaza serbestberdana wan ya bilez di rapora xwe ya sala 2014 de kiribû. Bi derbasbûna çend salan di ser dema revandina Ferhad Hemo re û nediyarbûna çarenûsa wî, ew ji aliyê hin sazî û sendîkayên rojnamevanan ve hatiye xelatkirin. Ji wan jî ew ji aliyê Yeketiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ve bi xelata wê yeketiyê ya sala 2019 bi boneya Roja Rojnamegeriya Kurdî li Qamişlo hatiye xelatkirin. Hoza Badîna ya ku bi awayekî berfireh li herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê belav dibe, civîneke awarte li dar xist. Derbarê civînê Serokê Hoza Badîna Îsa Sadûn dibêje, Sedema civîna me ew e ku em piştgirî li destpêşxeriya Serokê Herêma Kurdistanê bikin ku aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê kire yek û rêkeftineke di navbera wan de çêkir. Ferhad Hemo Rûdaw, Sinceqa Sadûn. Her wiha Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê jî xelata xwe ya sala 2018 bi merasîmekê di roja 14 Adara 2018 de li Hewlêrê pêşkêşî Ferhad Hemo kiriye. Serokê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye Emer Koçerî li ser xelatkirina Ferhad Hemo ji aliyê sendîkaya wan ve dibêje ku komîteya amadekar ya xelatê ji ber ked û xebata Ferhad Hemo di warê rojnamegerî de wan xelata sendîkaya xwe ya sala 2018 diyarî wî kirine. Sala 2018 Komîta Rêvebir ya Xelatê civiya û hilbijartin kete ser navê hevkarê me Ferhad Hemo, peyamnêrê Tora Medyaya Rûdaw û endamê Encûmena Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya. Rast e Ferhad bi temenekî piçûk bû di warê ragihandinê de û rojnamegerî de lê gelek çalak bû û gelek zîrek bû û gelek pehlewan bû. Ji ber karê Ferhad yê rojnamegeriyê li herêma Cizîrê bû ya herî xeter li ser jiyana rojnamevanan û ji wê yekê jî Ferhad hate girtin li ser destê rêxistina DAIŞ ya terorîst sala 2014. Em weke komîta rêveber me dît gelkî wê tiştekî giranbiha bê ku em vê xelata he em bidin Ferhad Hemo yê em hemî jî çavê me li hêviya dîtina wî ye ji nêzîk ve. Piştî derdora çar sal û sê mehan ji revandina Ferhad Hemo, rêxistina DAIŞ'ê ji aliyê serbazî ve bi tevahî ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve li Baxoza Dêrezorê hate jinavbirin. Lê çarenûsa nûçegihanê Rûdaw Ferhad Hemo heta niha nehatiye diyarkirin. Careke din Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê civînekê li dar dixe. Derbarê civînê berdevkê fermî yê ENKS'ê Nesruddîn Îbrahîm eşkere kir ku Piştî partiyên ENKS'ê negihan beryarekê ji bo nîşankirina nûnerên lêvegera siyasî, di civînê de ew pirsgirêk hatin çareserkirin. Ferhad Hemo Rûdaw, Qamişlo.